erda qulemişkan. Dewrêş li erda beriyê wek dabe nav ava deryayekê pêl bi egîtên Tirk û gêsan dixist. Digihaşt kê ew diavêt erdê û bi xwîna wan erda beriyê sor dikir. Egîtê Tirkan û gêsan ji hev re gotin, Em li ser hespê wî nikarin, hespê pê nikarin. Wê egîtê me Tirk û gêsan giştan bikuje. Wê di nav me de riha egîtan biqeleyîne. Divê em rêyekê pêda bikin. Heger em bi fenan werin wî li ser hespê keysê nade me kesî. Xwedê huner û qeweteke mezin daye wî. Kesek ji me nikare pê re şer bike. Rasterast em sînga xwe bidinê em pê nikarin. Ji nav wan dengên ku bi Kose Weys ket û got, Bisekinin, ez ê herim wî, ez û wî em ê bi hev hev kevin, em ê cengê bi hev dû re bikin û piştî wextê ez ê ji ber wî birevim. Wê ew jî berde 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 dû min. Ez ê wî ber bi erda ku mişkan lê qul vedane bibim. Bê ez hespê wî li erda qulemişkan naxînim. Heger hespê wî bide nav erda qulemişkan ew ê ser pişta hespê xwe bikeve xwarê. Wê çaxê ew ê keys têkeve destê me. Belkî em li erda belkî em li erdê lêxînin wî bikujin. Hêviya xwe bi Kose Veys û û hîleya wî û girêdanan û girêdan girêdan û erê erê kirin. Li ser lihevkirina egîtan Tirk û Gêsan Kosê Veys Koysê Veysê berê xwe da Dewrêşê Evdî û hat şerê wî. Herduyan sîngên xwe dan hev û du, herdu jî egît egît in. Xwediyê nav û dengê giran in. Bi şûra bi şûra hevdu li meydanê birin û anîn. Tim çavê ku sewêj li erda qulemişkan û revê ye. Xwe bi wê hêlê ve dide. Piştî ku qasekê şer kir ji dewrêş reviya. Berê xwe da erdê, erda qulemişkan û mihîna xwe ajot. Hedban bêhna mihîna wî bi bi fal hilaniye û bi hemû hêza xwe daye pê mihînê. Kengî kosê Veysê nêzîkî li erda qulemişkan kir, serî hesp kişand û hêdî hêdî av aw aw ew ew amade kir ku berê berê wê bide aliyê din da ku nekevin nav wê erdê. Haya derwêş ji wê fenê tune ye û hedban bêhna mihîna mihîna bi fehl Bi fahl hilaniye de xeza daye dû. Dewrêş her dît ku Kose Weys berî hespê xwe gerî û di aliyê din wî çiqas rişma Hedban kişand jî Hedban nesekinî û da nav erda qulemişkan. Hedbanê nêr Gergîne li li bayê bezê bezê navçe ka erdî. Hedbanê nêr gergîne li bayê bezê ket bajarê mişkan, du qule mişkan vebû lingê hedbin yên pêşiyê di kabê de şikestin. Hedbin Hedban kete xwarê. Bi wê ketinê re Dewrêş ji ser paşe pişta ji ser ji ser pişta wî firiya. Dewrêş li hemberî toda xwe ya eferê gêsî Zehra Xatûnê ket erdê. Çawa ku Dewrêş kete xwarê siwarê Tirka hatinê û lê vedihewiyan. Wexta ku Zehra Xatûn dît siwarên Tirk û Erîş ditînin ser Dewrêş, wê xwe ji ser todê çeng kir û xwe avêt ser Dewrêş. Xwest Dewrêş di bin xwe de biparêze. Bang li Tirkan kir li Tirkan kir û ji wan re got. Jê bigerin, vaya ketiya aliyê min û dawa min, dest jê dest jê berdin. Siwarê Tirkan li peyva Zehra Xatûn guhdar nekirin, nedixwestin wê fersendê ji destê xwe birevînin. Bi wê kîn û nefreta giran li dor li dorê civiyan û di bin wê de lêxistin. Wê çaxê Zehrê kir qêrîn, bang li kekê xwe Eferê Gêsî kir û got, Efer, Efer, bravo! Agir bi mala Mala bavê te ke mala bavê te keto. Tirkan pêl li rûyê gêsan kir. Qaşo tu û Dewrêş bi hev du re birane. Li çiyayê Şengalê we bi hev hev du re kevir berdane erdê. Hûn bûne bira her çiqas niha hûn li hember. Hev ketibin şer û cenga giran jî ew wek birayekî min e. Her wekî ew jî dê û bavê min e. Tu îro nebînî Tirk di bin min de Tu îro nabînî Tirk di bin min de li birayê te dewrêj dixin. Wê çaxê Efer bang li Gêsan kir û got, Gêsîno ji Tirkan veqetin, Tirk mirovnî xayîn in. Li ser banga Eferê Gêsî, her du alî ji hevdu veqetiyan, ji ber ku Tirkan di bin zehra xatûn de li dewrêj xistibû, Tirk û Gêsan li hember hev du sekinîn. Xwe ji şer re amade dikirin lê çend rêsipiyên wan ketin navberê, di her du aliyan hinek kes li hev du kom bûn. Şêwra xwe gerandin û dû re ji her du aliyan re gotin, Em çima dikin li hev du xînin? Çend siwarên tirkan ketine kêmaniyekê, girê me gişan bi wî re hebû. Qewimî û çû, hevalên dewrêş nemane, ew jî li ber mirinê ye. Hûn zanin zanin ku vana ne bêxwedî ne. 50,000 malê êzidiyan hene, 32,000 malê milan hene. Ew ê cengê me hîna dirêj bibe bajo. Em niha ji hev du veqetin wê mil milî û şerqî werin me her du seriyan jî têk bibin û wê qirra me her du seriyan jî bînin. Li ser vê yekê li hev du hatin careke din bex dan hev du ku ew ê li hember hev nesekinin û ew ê bi hev re şerê milan û şerqiyan bikin. Eferê Gêsî raştibû Dewrêşê Evdî û ew ji qada şer dianî ser girê Edşanê. Gava ew anî ser gir vek vek. Deng bi dewrêş ket û got, Efero! Deng bi dewrêş ket got, Efer birawo, efero! Hevalê min jî giştan kom bike, wan jî bîne li dora min bi xelek û hewşke. Hêsirên ku ketibû çavê Eferê Gêsî xwe berdidan erdê. Li ser nalîn û peyvana birayê xwe got, Ser çavan birawo. Eferê Gêsî daket qada şer yek bi yek li hevalê wî geriyan. Ew dîtin û ew ji giştik anîn li dora wî kirin xelek û hewş. Eferê Gêsî dû re li cem birayê xwe dewrêş rûnişt, serê wî da ser çonga xwe bi ser de giriya. Bang lê kir û got, Dewrêş birawo, dilê min gelekî dişewite. Ev çi bû te anî serê me? Ez ji bona xatirê we herdu birayan ji nav cerd Ji nav cerd û biraqê tirk gêsan veqetiyam, hatim cem te. Wê çaxê te ji min re got, Birawo ez li mal û xwediyan venagerim. Min. Belkî ra çîroka me jî bê. Belkî ra çîroka me jî bê. Erê. Ev çîroka xelkê lê wa ke pez mexel ke xelkê niya xunê. Çîroka nav. Halva hala xelkê çîroka me derra to zekina. Ew derra zaten. Ka me pez girîna me tu pez çer kirî ge. Vallahi bile kam çer eyra peza mena ji kulava. Ne me eterî kanî ne me pez çevan pez bijî mexel kir wele. Ladê. Ka kudara muar. Wala jî nizam tam kudar. Ne muar. Yani wala miş sertî keve. Ha. Osman. Ne miş tu. Wala iştirabi. Ne olsun çocuklar burada bir sekene. Em pêzur dakin. La muar la. Mesela o teke zani Osman.